Farûq Umer li Zaxo. Farûq spêde baş. Farûq hatnûçona welatiyan dixwazîn bizanibin li dergehê Sinûriyê Îbrahîm Xelîl berdewam e hêj yan rewş çawa ye? Belê piştî hefteyekê ji girtina her du deriyên Îbrahîm Xelîl û dîsan Xabûr ji aliyê Tirkiyê ve û di bo vekirina heyamên demkî du demjimêr bo sê demjimêran di wê hefteyê de serencam di du rojên borî de derî bi temamî hatibû vekirin bo hawlatiyan ku ew ê dixwastin bi meremên cuda seredana Tirkiya bikin û dîsan otombêlên biçûk û otombêlên barhelgir jî ji Herêma Kurdistanê derbas dibûn lê bi tenê otombêlên barhelgir yên ku Şofêrên otomobilên barhilgir yên ku di navbera Deriyê Xabûr û Cizîrê de dest bi grevê kiribûn û daxwaza rakirina nehiştina operasyonan dîsan jî rakirina dorpêça şarê Cizîrê dikirin. Duhî ewan jî ew jî biryar dan bihêne di nava Herêma Kurdistanê de ku pitiriya wan, barê wan kelûpelên bazirganî bûn bi şêweyekî berçav dihatine nava Herêma Kurdistanê de. Lê demjimêr nêzîkî şeş bo heftê duhî êvarî careke din deriyê Îbrahîm Xelîl bi temamî bi rûyê hewlatiyan de hate girtin. Ew jî bû egerê wê yekê ku tirs û dudilî di navbera hewlatiyan de çêbûn û ew hewlatiyên ku ji beriya yên ku ji wan hatibû ragihandin bi dezgehên ragihandinê jî wisa digotin wisa dane xuyakirin ku di wê barê de bûn derî wê bi temamî bihê vekirin lewra bi lê rêkên dîr birî bûn û hatibûn Zaxo li hemberî komalgehê civiyabûn nîgeraniya xwe nîşan didan û amaje bê çendê dikirin ku êdî bariya wan bi vekirina derî nayên ji ber ku wek ew dibêjin pilêtên firokan birîne û dîsan ji hinek nexweş bi wan re bûn. Ji beriya nîv demjimêrê ji aliyê yek ji serperişterên Komalgeha Îbrahîm Xelîl peywendî bi me hate kirin ku îro demjimêr heştê spêdê careka din derî hate vekirin û derî jî bi biryara deriyê Xabûr û welatê Tirkiya bû. Anku dixwazim vê yekê bêjim di niha de demjimêr heştê spêdê careka din derî bi rêya welatiyan de vekiriye lê nayê zanîn kengê wê bihête girtin ji ber ku wek dihête gotin dîsan operasyon û hatin û çûn di navbera Cizîrê de hatiye qedexekirin. Gorî serperiştêrê Komalgeha Îbrahîm Xelîl di niha de hewlatî dikarin bi rêya deriyê Îbrahîm Xelîl derbas bibin lê dîsan jî nikarin girentiya wê yekê bikin ku derî wê bi temamî bihête vekirin. Belê Farûq Umer li Zaxo.